Dema te baş be bila serê we sax be eger tu dengî min dikî. Ev rûdana hatûn û çûnê çawa hate encamdan, çawa hate rûdan, li ku derê bû li bajarê Duhokê? Serê we jî sax be, hima Xwedê li miriyê we bicî. Ev çûbûn mêvanê xwe giyandibûn mebera Fîşxabûr ji bo ku derbasî refê Rojava bibin. Belê. Li wextê vegerê ew jina xwe û keçika xwe nî biçûk bi hev re bûn. Li nêzîkî Domîz ew rûdaw çêbûbû û di encamê de her du kat canê xwe ji dest da. Keçika wan nî biçûk hîna sax li xesta teware a Duhokê. Belê. Hêviya selametiyê jê re dixwazin. Baş e ji bilî wan tu kes bi wan re hebûn? Na, bes bi tenê ew bûn. Niha rewşa jiyanê çi ye, rewşa keçika biçûk? Rewşa jiyan gelekî baş e. Yanî îhtîmal e ji niha û saetek di wê din ji xesteyê derxin. Piçek birînek sivik bû, ew jî dirûtin baş bûyî wê derxin ji xesteyê. Termê Sêfidîn û Îlhamîn hal ku derê ne? Wê bibin ku derê veşirin? Wê bibin anan birê de ne. Em dirin mebera Fîşxabûr, wê derbasî Rojava bibin. Wê li Bella Zozana li gundê devera Amûdê wê li wê dekê wan veşêrin. Belê. Careke din birêz Alan bila serê we sax be, em naxwazin bi te re gelekî dirêjî bikin. Bila serê we sax be û hêviya selametiya baş, tenduristiya baş û bilez ji jiyanê re dixwazin. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.